Belê temşevanên hêjan hamê bêhtir rewşa bajarê Kobanê em ê nas bikin. Pêşketinê wê dawî biriya Ferhad Baqir parêzer li ser sînorê Kobanê Tirkiyeyê bi me re bê. Dem baş kak Ferhad destpêkê de tu ji me bûyerên dawî pêşketinên vê dawiyê li bajarê Kobanê û derdora wê tu bidê xuya kirin. Belê êvar baş. Rewşa gelê Kobanî merî dipirse du alî îro li serxetê û li binxetê li binê xetê şer û ceng e li dijî ev hêza terorî ku êrîşî ser welatê me bî û li serê xetê jî Berxwedana gelê me bi jiyanê re li hemberî sermê û birçîbûnê û tazîbûnê û bi sedhezaran va xelka li vî alî. Li hundir şerekî ji do ji serê sibê de xuya bû nûguhêrtinek di sînaryoyê balefiran de hebû. Du bombebaran bi gelekî bihêz bû, gelekî qewîn bû bi ser herêmê de li cihê ku ev hêza DAIŞ tê de tê dîtin bi rengekî pir qewîn li wan xist û hinekî şin ve xistin. Ji ber wê awî şervanê me hinkî pêş de çûn lê mixabin di vê derê de ez dixwazim bibêjim madam DAIŞ şerê xwe anî meydana Kurdan divê em careke din xwe vegerin ne bes e. Bi vê hêzê em dikanibin berxwedanê bikin. Divê yekbûnek qewîntir di navbera Kurdan de hebe, divê yekbûnek bihêztir, Kak Ferhad, şer û pevçûnê li ser erdê heger em bên di navbera YPG û DAIŞ'ê de, niha bêhtirî van şera li ku derê ye? Ev şer ana îro gihîştibû em dibêjin qews yanî ew Medxela bajêr ji aliyê başûr ve yanî heya wan deran şervanê me diçûn û di aliyê şerqî jî camiya Hecreşê derbas kirin. Lê mixabin em dibîsin DAIŞ hêza xwe yê herî meztir ber ve herêma me tîne. Ji ber vî awî ez dibêjim Divê yanî mukewînatê Sûrî giştî di vî şerî de muşareke bikin. Bi Ereb, bi Ermen, bi Çerkez, bi her kesî ku hîro hêzeke xwe heyî li ser cografya Sûrî dibêje li hemberî DAIŞ'ê şer bike. Divê Kurd dikarin xwe bi wan gînin. Divê her kes alî me bike ji bo ev bû serê 50 rojî ev Şerê em têda ne û ti pêşveçûn tune ku bi vî rengî here mana xwe em ê du sal sê sala ku dikanibin wana gundekî şinda bidin. Ji ber vî awî divê em careke din hêza xwe vegerin, careke din li ortaxiya di navbera hêzên siyasî de vegerin. Em dibîsin ana dixwazin Meclisa Wetanî ew jî muşareke dike. Ez bi hêvî me nû tesîlat û Kak Ferhad, çiqas çiqas ji bajarê Kobanê di bin destê teroristên DAIŞ'ê de ye? Çiqas ji sedî dikare ji me ragihînê? Yanî ji sedî heya niha em berê 60% di dest wan de bû. Ana îro merî dikane bibe 50%, nîvê nîvê bajêr di dest wan de yî. Yanî em çend zuqaqa pêş de çûn ne mana xwe ku em bi ser ketin. Ez naxwazim no îhbatê ji manewiyatê hêzên me re çê bikim lê mixabin ev hêza gemarê, ev hêza DAIŞ e ku Quweta xwe ji hemî dinyayê dikişîne ku hêza xwe ji hemî dinyayê em dibîsin ku raporên ku îro ji ji Ewropa, ji Amerîka, ji Fransa, ji Îtalya, ji hemû welatên xelkê îro ku çi hêz li cem wan hey ê bi nefesa îslamî, siyasî û terorî dişînin dixwazin li ser cografya Sûrî wana pak bikin û ev şera hate meydana Kurdan ji ber wî avê Kurd jê re haziriya xwe bistîne. Bele gelek spas ji bo Ferhad Baqir parêzer li ser sînorê Kobanê û Tirkiye. Ti me re bûyî gelek spas ji bo agahiyên te.